Belê temaşevan hêja Akrê qeza ye niha. Li Akrê qezayekî berfireh taybetmendiya wê heye. Gelek bêguman devereke pan û berî bi xwe ve digire û rêyeke stratejîk a hatin û çûnê heye. Di heman dem de dibe di çarçovê vî projeyê de qeza Berdereş û Şêxan û hin deverên din jî mifa lê werbigirin. Bo pêtir zanyariyan sebaretî vê pirsê vekirina rêveberatiya molatên şofêriyê û bi elektronîkirina vî sîstemê weke parêzgarê Duhokê dibêje li ser asta Iraqê yekem car li Akrê ye. Birêz Eqîd Karwan Muftî peyvdarê Rêveberatiya Trafîka Akrê li Akrê mêvanê me ye. Cenabê Eqîd nîvroata baş be. Êdî eger em behsê vekirina vî projeyê bikin yê girîngiya vî projeyê gelo heta kîrê şofêran bo heye bihêne li vê rêveberatiyê mohletê werbigirin? Belê. Lê dî programê kabîneya niha Hikûmeta Herêma Kurdistanê û li ser raspardeya û cenabê Wezîrê Navxwe evro bi serperiştiya Parêzgarê Duhokê Doktor Elî Teter û Rêveberê Hatbiçûna Parêzgeha Duhokê cenabê Emîd Îbrahîm Egîd Sedîq evro em hestayîn bi vekirina Huba elektronî ya sîstemê destîdanê di hajildina trompêlê lê Akrê ku ev e êkem qezaya wek ku amaje pê dayî cenabê parêzgarî ku êkem qezaya ev rike şiyay em şiyayn li qeza me ya Akrê û li beşê hatin çûna qeza Akrê em bişiyên evî sîstemî bêxîne karî. Ev sîsteme ji bilî qeza Akrê tu zanî jî hevsînorê qeza Akrê, qeza Berderaş heye, Şêxan heye. Tenê bû nava Akrê ye an dê qezayên din jî vegire gelo? Merem ji vekirina vê hûbê wekî cenabê parêzgahî ji amaje pê kirî xizmeteke bo xelkê Akrê û Berdireş û qeza Şêxan hemî şên seredana beşê hatinçûna qezê Akrê bikin li hûba destîrdanê şên vê gavê muameleyê xwe bêne rêvebirin û destîrdanê xwe binîkene bi sîstemê elektronî. Herwiha ev sîsteme jî kar asantir e ji sîstemê cara ev ê kevin ku wê gavê bi şêweyekê zor rêk û pêk û zîtirîn wext ew şêtin dersîdana xwe ya hajitina trompêlê nî bikete ve yan jî bînte derê. Belê cenabê Heqî tu zanî jî kenî ev li Akrê û derdorên Duhokê her hemû çûne Duhokê û qerebalixekê gelek li van rêveberatiyan çêdibû, şofêr tûşê arîşa dibûn, gelek caran çend rojan heta muameleyeke wan ya besît hatiba rayîkirin. Kewata ev şêwazê elektronîkirina van serederiyan, van muamelan li Akrê yanî dibît ku şêwazekê serêtirî û bileztir bît, zîzî bêguman muamelên van şofêran bimeşînî? Belê, belê ev ev sîstemê elektronî ew ê vê gavê keftiye karî gelek asantir e ji sîstemê me yê nî ê kevin û ev sîsteme re me ji vê hindê ku me ev xelkê Akrê û qeza Berdireş û qeza Şêxan hemiya seredana parêzgeha Duhokê kirin bo bo nîkirin û destîdana hajotina tropê yan ku bînte derê. Belam nuke vê gavê elhemdulillah em şiyayn evê hobê li senterê Qeza Akrê keftiye karî û kar asantir e ji gelek li sîstemê diyê kevin û her wiha ev zoriya xelkê Akrê ku seredana parêzgeha Duhokê kiribû raman û muamelên xwe ev rûket şên seredana me bikin û bi wa gelek lêre nizîktir e ke rêk û tişî arîşa nabin, tişî xwedê nekira rêkê tişî rîdanê hat bi çûnê dibin zor zehmetê re vê gavê Akrê ke senter asantir e û û bi amelê wan jî zîtirîn dem birêve diçin. Belê, ji bilî pêdana molata şoferiyê gelo çi miameleyê din li vê rêjê ne bicî kirine ku guherîna reqemê, guherîna meselen wekaleta otombêlekê ser navê şofêrekê bo yekê dî? Belê. Belê, belê tekîd. Me wek ku beşê hat çûna qeza Akrê ev roke me em çi cuda nîne ji rêveberiyeka zûr a rêk û pêk û serbixwe. Me vê gavê hewlatî dişêtin li hoba her wiha me hoba tomarê ya hey ew li wê hoba tomarê jî ew şên hemî xelkê Akrê û Berdere, Şêxan her cihekê bêtin jimara wî ya trompêlê dihok bîtin dişêtin muamelê wî li rêveberiya beşê me bête cihînan. Û me her wiha me kargeha reqema jî ya hey yanî em çi şekilekê belê. Kewata her hemû muameleyên taybet bi trafîkê li rêveberatiya dêne bicîkirin. Belê, belê tekîd hemî muamele hemî me vê gavê ji rêveberiya beşê hatûçûna qezakirê têne rêvebirin. Belê cenabê Eqîd Karwan Muftî peyvdarê rêveberatiya. Me zor beşê dî jî yê tey min vêt amaje pê. Belê belê kerem ke. Kerem ke. Belê. Belê me zor beşê dî jî tenê me beşê endaziye hey me ye vekirî vê gavê enî hemû beşê beşê endaziye rê beşê ragihandinê me ye hey me beşê tomarê her wekî ma beşe peyda beşê destîrdanê enî rêveberî wê gavê xelkê Akrê qeza berdane ji derve bêtin hîç bi hîç muameleyekê wekî ma beşe peyda em mihtacî parêzgeha Dûkê nabin. Belê helbet cenabê Heqî tu zanî jî seyare gelek in qerebalix gelek e dibe ve mizgîniyeka xweş be bo şofêrên Akrê û Berdereş û Şêxan êdî we pêwîstî bi Duhokê nîne her tiştek li Akrê dê bo hête bicîkirin. Gelek spas. Birêz Eqîd Karwan Muftî peyvdarê Rêveberatiya Trafîka Akrê.